Li Herêma Kurdistanê roja sêşemê bilindtirîn amara pêketinê bi koronayê ji dema belavbûna korona teweke niha hatiye tomarkirin. Wezareta Tendurustiya Herêma Kurdistanê di daxuyaniyekî de pêketina 653 kes bi vayrosa korona di 24 demijmêrên borî de ragihande. Ku di daxuyaniyê de hatiye 398 kes li Hewlêrê, 6 kes li Slêmaniyê, 25 kes li Germiyanê, 66 kes li îdareya Raperîn, 88 kes jî li Duhokê û 16 kes li Helepça. û ev jî hejmara herî zêde ye ku heta niha di rojekî de hatiye tomarkirin. Daxuyaniya Tenduristiyê amajebûyekê jî da 13 kesan bi koronayê canê xwe ji dest dan. Ji wan jî 9 kes li Hewlêrê, 3 kes li Slêmaniyê û kesek jî li Helepçe bû. Herwiha di daxuyaniya Tenduristiyê de hatiye jî 171 pêketên koronayê li seranserî Herêma Kurdistanê baş bûn. Tenduristiya Herêma Kurdistanê amarên dawiyê yên pêketên koronayê li herêmê ragihandin ku ta niha 18,200 kes bi koronayê ketine. 6,681 kes li Hewlêrê, 9,424 kes li Slêmaniyê, 1,324 kes li Duhokê, 571 kes jî li Helepça. Herwiha kesên jiyana xwe jî ji dest dayî ta niha hejmara wa gihiştiye 607 kesan. 194 kes li Hewlêrê, 457 kes li Slêmaniyê, 10 kes jî li Helepçe. Hejmara kesên ji koronayê başbûn jî gihiştiye 10,480 kesan. 3,793 li Hewlêrê, 5,609 kes li Slêmaniyê û 508 kes jî li Duhokê û 489 kes li Helepçe. Wezareta Tendurustiya Herêma Kurdistanê di dawiyê de destxweşî li karmendên tenduristiyê û hemû tîmên pizîşkiyên li ser kar dike û hemû tîmên pizîşkiyên li ser kar kir û cara kadin daxwaz ji welatiyan kir, pabendî birênmayên tenduristiyê bibin û ji cihê qerebalixiyê dûr bikevin û mask û lapikan jî bi kar bînin. Herwiha di dema pêwîst de jî peywendiyê bi hêla germ hejmara 122 jî bikin. Li aliyekî din Tenduristiya Herêma Kurdistanê bû cara duê nerxê çareseriya pêketên koronayê di nexweşxaneyên taybet de kêm kir. Diktor Saman Berzencî Wezîrê Tenduristiya Herêma Kurdistanê di Kongrekî Rojnamevanî de ragihande ku nerxê çareseriya pêketên koronayê di nexweşxaneyên taybet de li ser daxwaza welatiyan ji rêjeya 5% hate kêmkirin. Berzencî amajebûyekê jî da ku ew hewl didin hejmara pizîşkan û amêrên taybet bi koronayê di nexweşxaneyê hikûmî de zêde bikin, da ku welatî neçar nebin berê xwe bidin nexweşxaneyên taybet.